Çî bilinde çiya bilinde lo Dilo dilo dil yeman Çî bilinde çiya bilinde lo Dilo dilo dil yeman Keçê gundê me bi bedewe Dilo dilo dil yeman Xortê gundê me bi zirave Dilo dilo dil yeman Çî bilinde çiya bilinde lo Dilo dilo dil yeman Çî bilinde çiya bilinde lo Dilo dilo dil yeman Xortê gundê me bi şivane Dilo dilo dil yeman Keçê gundê me bi bêrîvan Dilo dilo dil yeman Çî bilinde çiya bilinde lo. Vay em dîsa bi riya ketin. Em dîsa ka tamê xweş li ku dirêne em li dû vî digerin. Em ji bernameyên dî de em li herêma Qersê bûn gelek bernameyên xweş me çêkirin, xwarinên xweş çêkirin. Niha jî ji wê dirê em berê xwe didin milê Erdexanê. Em herin alê gole li wa dera li gund û ciyê wê bigerin, zozanê wê bigerin. Û em hêvîdar in demekî xweş me re derbas bikin. Em diçin ber bi gole ve. Dema em berê xwe didin herêma Erdexanê em rastî erdnîgarek gelek bedew tên. Nava havînê ye lê her der hêşînahî ye û gul û çîçek hêj nû rê xwe nîşanî asîmana dide. Li devê riya me em rastî gundek gelek xweş hatin. Gund di navbera Qers û Goleyê de li nav çar çiyan, zozan û mêrg û daristanan de ava bûye. Dema em vê diyarê xweş dibînin, em dibêjin rawestgeha me ev der e û em konê xwe li wir datînin. Temaşevanên hêja me ku em bi bernameyekî dî yê nan û dan werine, em derketine zer serê çol û çiyayên milê Erdexanê. Va dira çiyayên bilind in, zozanê bilind in. Em jî hatine me xwest em ji vir dest bi bernama xwe bikin. Wek hûn dibînin li pişt me gundek heye, gundekî gelek xweş me dît. Jê re dibêjin gundê Lêrevargînîş, her wiha Balçeşme bi tirkî jê re tê gotin. Em dixwazin li vir bernama xwe çêbikin. Em ê niha ji vê dirê xwe berdin herin nava gund, li wê dirê em ê li malbatekî bibine mêvan Û em hêvîdar in xwarinên xweş bo we çêkin, xwarinên va erdayê ku ev gundên va dira jiyana xwe pê berdewam dikin. Her wiha hewayekî gelek xweş heye, em nava havînê de ne lê belê va dira gelek hênike xweş e. Em dixwazin û demekî baş bi me re derbas bikin, em dest bi bernama xwe dikin. Gundê Lêrevargînîs gundek girêdayî Golana Erdexanê ye. Her wiha nêzîkê bajarê Qersê ye jî. Der û dora wê tev zevî û mêrg û zozan in. Dema mirov ji dûr ve dinêre mirov zane jiyanek wan yê xwezayî heye. Ji ber wê em dibêjin ka em herin wan ji nêz ve nas bikin û berê xwe didin nava gund. Belê temaşevanên hêja me got em ê wederê xin ser zozanên arê Erdexanê alî Göleyê em derketin em hatine gundekî. Bi rastî jî em hatine gundekî gelek xweş û em ê li vê derê bernama xwe em hêvîdar in em çêkin em li malbatekî bûne mêvan û em ê li vê derê ji bo we ka li vê derê ji qismetê me çi ye em ê wiya ji we re çêkin niha em mêvanê dayika Nazê ne Nezîre ne wê ji me re bibe alîkar herwiha kekê Adem li cem me ye û hevjîna wî Necla û zaro wî jî li vê derê ne Rûken û Heval. Belê em li wan bûne mêvan. Bi rastî jî em gelek kêfxweş in em hatine vê derê. Me hem vê xweşiyê dîti, me hem vê şînayî dar û ber û zozan in va dira. Li vê derê bawerim heywana bi heywana jiyana xwe berdewam dikin. Em jî dixwazin em bibine hevparê vê jîna wan, em hem wan nas bikin, hem jiyana we bîn ser ekranê we, hem jî ji bo we xwarinên xweş çêkin. Îro em ê li vê derê çi çêkin? İşte Rabbê ez hema çit te evê dilê te vira çit û pincarê bixwaze heye. Dilê te çit û pincar. Navê wana çi ye? Qimî heye, çemen heye, gezgezik heye, tirşo heye, işte Rabbê me. Tol tolik heye, vana gitê xwarinê ne, vana giyê xwarinê ne. Ev tev mirov dikarin vana va giyaya bixwin. Vana yê xwarinê ne, niha vana xestelixê jî dikujin. Bi xestelixa însan ji bo ji bo siheta însan, ji bo tenduristiya însan jî gelek baş e. Di nava vê xwezayê de hûn gelek tişta jî xwedî dikin. Elok hene, qaz hene, em bêjin mirîşk hene. Heywanên we hene. Hûn jiyana we li ser çi ye? Jiyan bo me ne zehmet e. Belê. Jiyana me bi rûmet e. Jiyanekî bi rûmet e. Bi rûmet e rast e. Wisa bi kurtasî bêje. Em ji temaşevanê me re bêjin em di meha tîrmehê de ne lê belê va dira hê jî sar e. Yani bihar e wek biharê ye yani meha tîrmehê li alên Amedê, Rihayê, Batmanê wa dira em milqot hatin lê belê em cemidîn rastî jî ev çend roj e li va dira em tavayî tûj e lê belê hewayê wî jî sar e. Lê di ev xweşiya ha me germ dike ji ber wê yekê em ji halê xwe ne şikayetçî ne. Em spas dikin ji we re. We gelek behsa giyaya kir û we got em xwarinên giyaya çê dikin. Divê em wan giyaya ji ku derê peyda bikin, em çi bikin, em herin ji ku bînin? Mesela em dikin nika we re gerarekî ava bikin. Dixwazim dixwazî bira dayika min biaxive ji dereqê wan de. Yanî tê ji me re çi çêkî? Tabii tabii ez ê çêkim. Tê çi çêkî? Ez ê te re şorba xinka ew ê çêkim. Qimiyê çêkim. Canê te qimiyê xweze qimiyê çêkim. Belê. Tirşo dixwaze tirşo çêkim. Gezkê dixwaze gezgezkê çêkim. Belê. Tol tolkê dixwaze tol tolkê çêkim. Ew tendgiyekî dî behsê dikir sîmastik bû çi? Ewa sirmask ewa diqele. Ewa dikele wa tevê toraqê diqele toraq hêk nav dikeve diqele wa ye. Baş e em ê du xwarina di ji nav van em ê du xwarina bijêrin em ê wana çêkin. Ew sîr masik meraq kir yek bila ew be yek jî girara qimiyê mirov dikare çêke. Baş e gelek baş e. Temaşevanên hêja niha me sohbetekî xweş kir bi rastî jî malbatekî gelekî xwînger bin me xweş pêşwazî kirin. Em ê ji vir herin. Ciyê nava zeviya, nava zozana li wa dira em ê li giyayê bigerin. Ev xwarinên ku me behs kir em ê giyayê wan top bikin û paşî jî em ê werin van ji bo xwe çêkin. Dayika Nazê û herwiha xwişka Necla wê bine alîkar ji me re. Em ê sohbeta xwe bi kekê Adem re jî berdewam bikin. Niha li me temaşe bikin ka em ê xwarinên çawa bînin ser ekranê me. Erê sohbeta me xweş bû lê belê pêwîst e me herin pincar ji bo xwarinê berhev bikin. Ji bo em herin nav zeviya em bi traktorê siwar dibin û bi rê dikevin. Belê temaşevanên hêja ji gundê Lêrevargînîs em li traktorê siwar bûn em hatine nava zeviya. Em hatine ciyekî bilind ev der ji nava gund jî sartir e bi rastî jî ez bi xwe cemidî mîdî. Heval ka ew tiştekî zêde tune ez bi xwe bikim. Em hatin çawa em peya bûn me me em rastî giyaya jî hatin. Ez bigirim. Ev ev giya tu ji me re behs bike heta ez vê li xwe dikim. Ev giya nika destê min sê hew giya hey. Ev giya qimî me digo qimî me digo em ê girara qimiya çê bikin. Belê. Qimî ev ê. Em peya bûn nebûn me qimî dît. Ev e yanî. Pevadira ji vê gelek xuya dikin. Em hatin hatin me ev jî rastî giyaya hatin. Ev jî sirmastik em dibêjin. Nava zeviya da nava xezayê da ev tiştna her her de her tim her ciyê peyda nebe. İşte şansê me heye peyda bûyî vê derê. Yani tiştek pir baştir bû, tiştek pir esasî bû wele. Ez ji bo me. Ev wiha têne xwarin jî ne? E. Xav jî tê xwarin. Spînak îsa xav jî dikarî bixwî. Em viya da turşî jî çêdikin ha. Tirşîne em dibêjin. Tirşîna wan jî E, tirşîna wan jî çêdikin. Tirşîna wan pir baş dibe. Yani yani her tiştê xwe baş e. Tu bixwazî. Wekî din em niha kîjan giyayê em dikarin li vir bibînin? Wekî din giyayê. Dane te çi xwest wê biqetî. Cihekî Tirşo jî peyda dibe li vir? Tirşo jî lê peyda dibe. Tirşo jî. Me li nava gund jî me got giya hem xwezayî hem bi feyde ye ji tenduristiya mirovan e. Li axtara giya têne ev ciyên ku şîfa mirov dikare bêje şîfaxane ne. Li wa dera giya heye. Gelek kes zivistana bi taybet ji bo tenduristiya xwe diçe ji wê dirê giyayên xweza. Ew giya ji va dera diçe. Ji van dera diçe rast e. Rast e. Yani vê derê mesela diyelim ki anika şîlan. Şîlanê sor heyî ê reş heyî. Û çi dikin şîlanê? Mesela şîlan em dikin reçel çêdikin pê va. Dibe yekî dibe çaya wî jî çêdibe. Mesela ewa ha talê wan ewa. Çaya wî jî çêdikin? Erê. Em dema em çûne gund em dikarin çaya Erê, erê, erê welleh. Baş e va dema ku em çûne gund em ê çayekî şîlana jî vexwin. Niha me li vir jî sohbeta xwe berdewam kir. Em traktorê hatin hinek riya me zehmet bû. Heta em gihane vê derê. Hevalê me yê kameraman jî piçikîk zehmetî kişandin. Lê belê ez bawer im bernameyekî gelek xweş derdikeve. Em hêdî hêdî em ê ber bi xwarina xwe ve herin. Lê belê divê em giyayê xwe top bikin li vir. Giyayê xwe berhev bikin û ji vir carekî demê xwe berdine nava gund. Û li wir em ê dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Xwarinekî xwezayî bi giyayên va erda, bi giyayên vê va zeviya, va zozana. Yanê em ê xwarinekî xweş bikin. Hevalê Serdar ez viya jî bêjim ji te re. Mesela em dikarin viya nava van zeviya de kom bikin, bibin navçê bi kîlo deh milyona bifroşin bifroşin jî. Em dikarin ha. Yani. Me ji vî yekî baş fêm kir. Nexwe em dest bi karê xwe bikin. Em zêde jî dema temaşevanê xwe negirin. Em giyayê xwe berhev bikin û em herin xwarina xwe çêkin. Rast. Li benda me bin em berdewam dikin. Li vê bilindahiyê me rastiyekî din jî dît. Wek tê zanîn li gelek deveran genim hatine dirûn, bênder hema bêjin qediyaye. Lê belê li van diyaran di nava orta havînê de dexlên wan hêj nû ve şîn dibin. Ya rastî ev çiya û zeviyên ha çavkaniya pincaran e. Mirov dikare bêje her cure giya li vir peyda dibin. Em jî pê dikevin û têra xwe pincarên çolê berhev dikin. der zeviyê ku derê bûn? Zeviyê kemerbelê em dibêjin. Zeviyê kemerbelê em li vê derê giyayê xwe top kirin, berhev kirin, em hatin carekî dî em motora xwe siwar bûn, em ê hene gundî dî. Erê me kaniya. Dema çêkirina van xwarina ev bûye ne? E rast e. Em ê nika herin. Em birçî jî bûn, em qederek geriyan. Yani ama me kaniya kemerbelê de av xwar. E me Kaniya me baş bû. E. Çavkanîka delal e. Me qimiyê xwe berhev kirin, her wiha giyayê me yê dî hebûn me wan jî berhev kirin û îdî em ê ber bi gund ve herin û dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Heval de em herin. Em ev car di riya vegerê de ne. Ya rastî hewayê paqij gelek li me hat. Xweza yekser me himbêz kir. Em jî bûn dost û yar ji xwezayê re. Lê pêwist e ev giyayên ku me berhev kirine em jê xwarin çêkin. Temaşevanên hêja em li gund em derketin em motorê siwar bûn çûne nava zeviya me giyayê xwe berhev kir û me anî. Niha me danîne ber xwe îdî em ê dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Dayika Nazê û her wiha Kekê Adem li cem me ye. Em ê hem sohbeta xwe berdewam bikin hem çêkirina xwarina xwe em ê nîşan bidin. Ev giyayê me li vê dirê sirmast dike. Ev jî giyayê me yê qimî ye. Newa? Û her wiha me got em ê girara qimî û xwarina sîrmastkê çêkin. Tamam. Niha tu ji me re bêje, me malzemê dî jî danîne ber xwe ji ji xeynî giyaya ev xwarin bi çi çêdibe? Ava xwarina ji genim va çêdibe. A arê xwe tê lêxê. Ar jî dikeve navê. Tabî ar jî dikevê. Belê. Koy dikevê, a rû jî dikevê, a jî dûr re jî qatix dikevê. Mast. Er. Em vê mastê jî diberdine navê. Tamam. Ew viya temam e. Ev genimê ha Me niha wa dayê daniyê ber xwe gerek ev nekele, nepije, ça çêbe evê. Ava tê bi tabî tê bikele. We ji bo me jî ji êvar de genim nimandiye. Erê, me bone herê. Eynî bi êvar de. Tamam nexwe ge nexwe danê me yê hazir heye. Herê, danê me hazir heye. Dayika Nazê ji bo me ji êvar de Dan nimandiye nava avê de hem kelandine jî ew li wê dirê ye. Îca hinek em behsa sîrmaskê jî bikin. Sirmastik bi. Eva sirmaskan ha em vê em tê bikelînin. Ev jî bê kelandin. Tabî em tê ya bikelandin. Ew tê sixmîş be. Yani tê bê guvaştin. Yani bigivişin anê ya wê şûnda jî derxin anî hûr kin An tevê rûnê xwe têke quşqana xwe, rûnê xwe, toraka xwe, hêkê xwe va lêxê Li vir li vir toraq heye. Erê. Û her wiha hêk heye, hêk heye. Tevlî tevlî toraq û hêkê çê. Erê. Yekî rûnê. Ew xwe wanan e. Yekî tevlî. Ama tu dixwazî mesela hinek zilam hene mesela dixwaze mas va bixwe. Mas mas ser da ke. Evet, dikare nav mas da. Tu her nika nav zevî de çuwalek qimî biçin tokî kom bikî bibî pazarî her kesî vê derê bistîne. Ê bê a qimî hatiye em bikirin. Tê firoşî. Bifiroşî pê wan tiştê xwe bikarî. Tiştê lazim çi xwe. Yani bixwazî tu karî bikî. Yani ez neçûme kar min kar nekiriye ya perê min tune ez nikarim ji tevî xwarinê Erim birincê ji xwe re bistînim ez nikarim tişkî se tune ev tişta xezayê de heye xuda dayê tu dikarî herî viya bînî Di vê navberê de dayê Nazê sebir nekir dest bi hûrkirinê kir. Tê ev ê ev ê niha bêne hûrkirin ne we? Er. Ê tamam tu dest pê bike hûr bike. Tamam madem ku ku ecele dikî em em çûne zeviya em hinekî westiyan jî û em birçî jî bûne bi rastî. Mirov dikare bêje ev dikeve şûna nebatên ku quwetê dide însan. Bi awayî mirov dikare bi nav bike. Niha tu hûr dikî qimiyê. Qimiyê hûr dike. Piştî te hûr kir ew danê me yên nemandî em ê berdine nava yî başqa tiştekî dî em ê bikin. Na. Na ê ça yanî. Ê bikele. Ê nika ê mana bile ev ya ev ya ayrî dê bikele cuda bikele. Tevî dan tevî dan dikele. Wa xav em ê berdine navê. Tabii. Ana tevî dan eva eva tê binha bikele ya tê danê xwe meza tê dan kelandiye. Ana ke eva keliya tê danê xwe bikime ya wê şimdi hûrva xwe lêximê. Du hûrva lê re jî qatixê xwe lêximê. Ya tê danê. Tamam. Yani di wî tiştî qimiyê de her tişt ava dibe. Her tişt tê çê dibe. Mesela tirşî çê dibe, şorbe çê dibe. Diyê xwe re bêjim tu dikarî nava salatayê xwe jî. Mesela tu salatê ava dikî, tu dikarî wê navê nava salatê jî xî wisa ev kî bixwî. Xav jî dixwî, tê xwarin. Yani Tamam. tiştekî taybet û Gelek esasî baş e. mesela gelek Ji xwe baş e. mebesta me jî ev e. Evet. Ya rastî daxwaza me jî ev bû wextê em derketine van ciyên bilind me digot em giya hem top bikin berhev bikin û ji xwarine xwarinên ji giya em çêkin. Ya rastî me vî mebesta xwe vê daxwaza xwe jî anî jî em ê dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Piştî me vî temam kir me danî ser agir Em ê bi sirmastka xwe jî çêkin. Tamam. Em ê wan her du xwarina ji bo we çêkin li benda me bin li me temaşe bikin. Ev giyayê me jê re got qimî li hin deverên Kurdistanê bi navê mendik tê nasîn. Erê navê wî Mendik e lê belê ji ber ku li vê herêmê tê gotin Qimî me jî wisa bi nav kir. Piştî em pincarên xwe hûr dikin niha dora pijandina wê ye. Em her du giyayên xwe jî datînin ser agir. Lê belê ev agir jî xwezayî ye. Agirê sergîna nav sobê ye. Bila ew giyayên me danîne ser agir bi dilê xwe bipijin, em jî hinek bêhna xwe vedin. Temaşevanên hêja me giyayê xwe danîn ser sobê. Ew jî taybetiyekî bû rastî. Yanî li vir hingî dinya sar e di nava vê havînê de hê jî li hundir sobe pê dikeve. Ew sobe ne tenê jiyanekî em bêjin ji bo germkirinê ye her wiha li ser xwarin jî tê çêkirin û hem ji bo germkirinê jî tê bikaranîn. Em ê gavekî li hundir behsa wî bikin. Lê belê dema me bêhna xwe veda gotin çayekî em ê çêkin lê belê ev çay jî çayekî xwezayî ye. Me got çaya çi ye? Gotin çaya şîlana ye. Ne? E rast e. Ev şîlanên niha hatine heşkirin ev ûn ji ku derê tînin? Em vê wana dîsa xezayê de tû dikin çiya da. Mesela kamerê ve biz vire em dikarin wî çayê bidî wê bikin ji wan dera ji wan ewa da bahçe da em diçin hemû ji wan de diqetîn to dikin kom dikin tînin vê derê hiş dikin. Ev şîlan Şîlan ma reş dibêjin em jê re. Şîlana reş. Erê ev şîlan Tirkî jê re dibêjin çi kuş burnu ne? Hûn bi xwe jî divexwin. Niha ji bo me jî we çêkiriye. Ka çi me dagire. Me got heta ku ev giyayê me li ser agir dipijin. Em çay. Naxwaze yanî tu îskanê werdî Hewce nake. Hewce nake. Em xwe re dikarî vala kî bira tenê îskana te temiz be. Em çayekî vexwin, em çaya xwe şîlanê vexwin û paşê em yani xwarina xwe berdewam bikin. Temaşevanên hêja em niha me di nava xwezayê de em çayekî xwezayî em ê vexwin. Ev şîlana ku hûn dibînin ji wê hatiye çêkirin. Di nav xwezayê de bi çayek xwezayî bêhnvedanek baş bû. Dema mirov bixwaze bi rastî jî bi her awayî mirov dikare bi xwezayê re bijî. Li vê gundê me vê rastiyê carekî din dît. Niha em ê carekî din li çêkirina xwarinên xwe yê xwezayî vegerin. Temaşevanên hêja me ew giyayên xwe yê danîbûn ser agir hem sirmastik hem jî ev giyayê me yê dî ku me pijandiye niha êdî dor hat ku êdî em ê çêkin tevlî hev bikin niha tu ji me re bêje em ê çi bikin. Em tên hej ev bikin na danê xwe bikinê dû re hûr ve xwe lêxinê. Ev dan ê bikeve navê. Tamam. Danê bikî. Bikine nava. Tamam. Qimiyê. Tamam. Ava tê bikele. Tamam. Tê can habîn hûr xwe. Ew ew nav giyaya qimiyê de bikele. Tamam. Giyaya qimiyê de bikele. Ev ar tê çi bikî jê? Anîn ev ya jî ez tên ha ya bikim avira. Sekine. Tam bes. Tamam. Hat av jî. Xêra xwe. Aviş ka bikmez çekmez hema lêxim. Bes e. Bes e carê. Ev av ard nava avê de dihelînî wa diberdî ser ne? Tabii tabii. Tamam. Bes avayî. Avayî bes. Em çûn me li derve çaya şîlanê ve xwar ji xwe re. Gelek xweş bû çaya wî. Çaya şîlanê pir xweş bû. Em gelek jê memnûn man. Bi rastî jî min berê jî hinek ve xwar bû lê belê çaya wê vê dirê hê xweştir bû. Çaya şîlanê çaya xwezayî bû. Em pay pirî çaya şîlanê Ew tamam. Em niha arê xwe berdine ser. Tamam. Tamam. Ewa navê bikele. Ew di nav hev de yê bikele êdî. Çi xas wê bikele? Yani baskiye bu. Ana göre êgir. Agir ki kele, agir kuvvetli bu, o zû kele. Yani nîv saetî de wê çê Na na nîv saet nakşi. Nîv saet jî nakişîne. Na nîv saet xwe nakşi. Baş e. Avayî wê ziwa bibe an wê bi av be? Na na tamam avayî bes. Ziwa nabe avayî ne? Avayî ziya nabe. Tamam. Avayî ziya. De tu devê bigir. Ev me devê girt. Ev jî rûnê me ye. Rûnê ev rûnê malê ye. Ev rûnê çêleka ye. Rûnê çêleka ye. Erê. Hûn bi xwe çêdikin? Tabii ez xwe çêdikim. Ev rûnê ez xwe çêdikim. Tamam baş e rûnê xwe ev jî her tiştê me xwezayî ye li vê gundê. Em gelek kêfxweş in bi rastî jî. Ev hem tiştê ku em di giyayê me top kirin ji gelî û zozana hem ev rûnê ha rûnê bi wan bi xwe çêdikin. Bes e rûnê tamam e. Tamam evana da bêreva min xelas Tamam. Niha et ev giyayê me yê dî sirmastik li ser bû. Ev jî ev jî pijiya. Tamam e ew jî. Ev ê bê givaştin. Paşê piştî ku me givaşt em ê di nav rûnê de çêkin ev ya na? Tamam. Em viya jî bidine wê bi şewta germ e. Giyayê bi navê sirmastik pijandina wê temam bû û divê bê givaştin. Xwarina me ya girara mendikê jî piştî li ser agir baş dipije em wê jî radikin. Niha dor hat em mastê xwe tevlî bikin. Mastê ku xwê tevlî dibe û tê çeliqandin berdidin ser girarê û baş li hev didin. Ev çi ye te xiste navê? Ev ji pûngê. Pûngê. Te te destpêkê de behsa pûngê nekiribû. Niha ew derket. Ev pûng jî li navê dikeve. Niha ev girara me, şorba me yê qimî Temam bû hazir bû. Erê. Herî dawî me mastê wî xiste navê û pûng li ser kir. Erê. Îdî ev ji bo xwarinê amade ye na? Erê. Niha em ê çi bikin em ê xwarina xwe êdî çêkin. Na? Erê. Ew ya jî me givaştibû giyayê sirmastkê. Erê. Hatiye givaştin ew ê ser agir em ê carekî dî Wê jî çêkin em berdewam dikin. Girara me temam bû, lê bê navber em berdewam dikin. Pêwîst e em xwarina xwe yê din jî temam bikin. Belê niha me xwarina xwe yê yekemîn çêkir. Girara qimî me çêkir, hazir bû niha êdî ji bo. Ku sar nebe me daniye kêlekekî sobê. Dora sirmaskê ye. Kanca dest pê bike em ê çi bikin niha? Me tawaya xwe daniye ser agir. Niha ya pê rûnê xwe bikin. Niha me tiştekî gava dî min li derve jî behs kir tişta li vir herî girîng jî ev soba me ye. Ev sobe û sobe ku bi agirê wan sergîna dişewite bi rastî jî hem bi tevlîbûna ev qas tiştê xwezayî ev sobeya sergîna jî di nava vê xwezayê de cihekî girîng digire. Hem xwe pê germ dikin hem xwarinê xwe li ser çê dikin. Xwarina kerma xweş e, xwarina sowa xweş e. Ser vê sobê lezzeta xwarin hê baştir e. Eva ya tûpa xweştir e. Em niha me tawa xwe danî ser. Erê em natê rûnê xwe bikinê. Em ê rûnê xwe bikin navê. Çend kevçî? Ez alîkariya te bikim. Tamam. Rûnê malê ye. Erê rûnê çêlekayê. Rûnê çêlekayê. Bes bes da bes pir me. Bes. Bes. Tamam. Tamam. Ew rûnê ji bira bikevê. Piştî ev rûn heliya. Er em nav yatê sirmaska xwe bikinê. Em giyayê xwe berdine navê na. Rûnê me niha berdine Na, na bila bihele. Bila rûnê me bihele. Tamam bila rûnê me bihele me got ku ciyekî gelekî xweş e gundê we hem bi xwezaya xwe xweş e hem bi gundekî mezin e boş e jî û her wiha di nav de hem dar û daristan heye hem Çem û rûbar hene, hem giyayê giyayê xwarinê hene, şînayiyê her der. Vê nava havînê mirov bi rastî jî vê xweşiyê dibîne, gelek kêfxweş dibe. Tamam ev xwişka Necla hûr kir. Em berdin navê. Tamam. Rûnê me nepeşiqe. Nepeşiqe. Tamam. Tamam. Niha kevçiyekî bidî me xêra xwe. Kevçî. Kevçî. Ay kevçî biş. Tamam. Ev ya çiqas wê çêbe bi nava rûnê de? Pir nakşîn. Tamam. Keliyê. Da ewa xwe tike da ma xwe. Ana hêkê xwe tê lê kevê. Daynî tê bixwe. Xuya ye dayika Nazê gelek kêrhatî ye. Va îşa jî baş dike. Hildan û danîna mala zor e li gunda bi taybet hê zortir e. Tabî zor e yanê çito zor e. Em dibînin qazê we û em elokê we mirîşkê we hene û hildan û danîna wan heye. Em gişke rew reşmîş dibin tabî. Dotina şîr heye, çêlek hene. Tabî em şîr maşnê dixin, em axartiyê to dikin, rûn dikin, toraqê dikin, Rûnê xwe çêdikin û penîr çêdikin, mast çêdikin. Herhalde em wisa yani gişke wan em gişkî yani destê me re derbas dibe. Yani hem xweş e hem zehmet e jî. Tabî hem xweş hem zehmet e xwe jî. Bi taybet jî ji bo jina hê zehmettir e. Ji ber ku gelek kar jî serpişta jina ye ne we? Geçerî sayê. Yani paniya karê gunda li ser pişta jina ye. Ev jî rexneyekî me ji bo mêra. Bila ew jî zanibin. Ne we? İşte ez jî sa dibêmê da. Herhalde jin nibin yani ma rê nare. Ê de baş e ev hinekî dî wê di nava rûnê de sor bibe. Paşî em ê Tabii toraqê lêxmê. Em niha berdinê toraqê. Toraqa xwe em berdinê. Em wa hêka jî em bişkînin. Ev toraqa me wisa min berdine navê. Evet. Ew temam. Tamam, wa tamam. Kaviya bigira em hêkê xwe jî bişkînin. Evana hêkê me malê ne. Ev jî hêkê wê malê ne. Em hêka nastîn. Ev jî ji van erdan e. Yanî hûn her tiştê we yê we bi xwe ne. Em yê xwe ne. Em gelekî kêfxweş in ji wî alî ve bi rastî jî. Evana yê me xwe ne. Xwe li nava hêk jî dikeve. Hela ew tore wê binêrim. Bi xwe ke nav tora ke bise. Em hinekî xwe li nav hêk jî bide dixwazî. İşte neyse bu abi. Na na bes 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 tamam. Hema bêje xwarina me hazir e, amade ye. Ev hêk jî ku di nav de pijiya, îdê me bi afiyet bixwin ne? Tiştek nema. Na wele tiştek. Herî dawî me giyayê xwe yê sîrmastkê jî çêkir û her wiha xwarinê me êdî jî amade ne. Em ê niha êdî sifra xwe deynin, xwarinê xwe bixwin ne? Tamam. Temaşevanên hêja, em bi rastî jî li vî gundî em rastî gelek tiştên xweş hatin. Me du xwarinên gelek xweş çêkirin, pir xweş çêkirin ji bo we. Her du jî xwarinên giyayî ne. Yek di dan navê ket, yek jê bi torax û hêk çêbû. Her du xwarinên me jî hema bêje amade ne. Heta em sifra xwe amade dikin, gava dî me li derve li baxçe me çaya şîlanê vexwar. Bi rastî jî kekê Adem behsa gelek feydeyê wî kirin. Em carekî dî lê binêrin ka feydeyê şîlanê çi ne. Em ê dawî li ser sifra xwe em ê carekî dî bi we re bin. De ka werin li me temaşe bikin. Şîlan di nav nebatan de wek ji malbata gulan tê binavkirin. Ji hêla vîtamîna C li ser rûyê cîhanê fêkiya herî dewlemend e. Ev nebat hem wek fêkî mirov dikare bixwe, hem mirov dikare hişk bike bixwe û hem jî mirov dikare çaya wê çêke. Niha jî em binêrin feydeyên şîlanê ji bo tenduristiya mirovan çi ne. Şîlan bi kîjan şêwazê bê xwarin an jî vexwarin di serî de li hemberî îltihaba di nav laş de dermanek herî bi feyde ye. Îltihabê ji nav laş davêje û dike ku enfeksiyon zûtirin baş bibe. Ji bo nexweşiyên zivistanê dermana herî bi feyde ye. Li hember sermagirtinê û zekemê têkoşîneke bêhempa dike. Ji bo zarokan li hember bronşît, astim û nexweşiyên hilmijînê alîkarek bihêz e. Şîlan dijminê kolesterola xirab e, ji ber vê taybetmendiya xwe ji bo nexweşiyên dil û damaran gelek bi feyde ye. Xwarina şîlanê feydeyek mezin li hember nexweşiya penceşêrê jî dike. Mirov ger bi nîzam bixwe rîska penceşêrê kêm dike. Ji bo şekirê di nav xwîn de alîkarek mezin e. Dema mirov çaya şîlanê vexwe şekirê xwînê tê asta normal û xetereya wê kêm dibe. Hîn asîdên di nav şîlanê de vê nebatê ji bo tenduristiya gurçikan dike dermanek girîng. Ji ber vê yekê nexweşên gurçikê ger şîlan bi kar bînin wê rehetiyê bibînin. Dîsa ev nebat ji bo qebzê û rehetbûna roviyan jî dermanek bi feyde ye. Gelek kes ji bo siheta çermê laşê xwe şîlan bi kar tîne. Rûnê şîlanê dike ku hucreyên çerm û laş xwe nû bike. Her wiha pirzik, akne û hin şewatên çermê baş dike û laşê mirov paqij dike. Şîlana ku ji hêla vîtamîna C gelek dewlemend e dike ku bedena însan kolajen biafirîne û ev yek jî dibe sedem ku hestî û lemlateyên mirov xurt bibin. Feydeya wê ya herî girîng jî ji bo kesên kêm xwîn e. Ger bi awayek bi rêk û pêk bê bikaranîn ji bo zêdekirina xwînê nebatek gelek hêja ye. Heta welvetereya me temaşe kir em jî hêdî hêdî sifreya xwe amade dikin. Wan xwarinê ku me çêkir yek bi yek em dêxin nav sêniyê. Êdî dema xwarinê ye. Belê temaşevanên hêja êdî be em ber bi dawiyê ve hatin we di ve tereyê de temaşe kir feydeyê şîlana jî niha me xwarinê xwe pijandî me danî ber xwe ji serê sibê ve em hatin em çûn Me hem malbatê hev nas kir li vê gundê. Paşê em derketine li nava zeviya ciyên bilind me li wê derê giyayê xwe top kirin, me berhev kir em hatin me dest bi çêkirina xwarinê kir. Niha jî ew xwarinên xweş û tamxweş me danîne ber xwe. Em ê niha li tama wan binêrin. Yek jê jî yek jê ev girara qimî bû. Qimî, ê. Nema. Girara qimî bû me çêkiribû bi tev û danê çêdibe. Giyayekî bi tame em ez tama wî binêrim. Vaye em ber bi dawiyê ve hatin. Destê me ji vê diyarê xweş nabe lê pêwist e em xatir bixwazin. Ev xwarinên me çêkirin bi rastî jî ji bo me taybet bûn. Ger em derfet bibînin di demên pêş de jî em ê riya xwe bi van diyaran û waran bêxin. Nava vê xwarina me Emeg heye. Sirmastikê jî dîsa eynî wisa giyayê sirmastikê me anî bi rûnê malê hêkên we mirîşkên we me tevlî wan û toraxa dîsa toraxa we ew tev û bi xwe çêdikin. Em destê xwe veçin. Me wî çêkir em li tama wê jî binêrin ev giya ka çawa ye. Ez bawer im xweşbûna xwe tama wî her tim heye her zeman jî heye. Yani bi rastî jî ev jî giyayekî pir xweş e. Pir xweş e. Giyayek taybet e yani mirov dikare wisa bêje. Ji xwe me behsê kir me got zêde peyda nabe. Me em bi şans bû me dît. Her wiha em li vir nan dibînin. Bi rastî jî Ev gundek gundê ha gundê lêre Varginî se ev gundekî pir xweş bû pir em gelekî memnûn man li vê derê me gelek tiştên xweş me dîtin û va niha em ê bixwin jî wan. Serdar ez vê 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 ji bêjim em tüpeka mezin dikirin ji malê re tüpa mezin me re me re ew tüp salek nîvê diçe du sala diçe. Yani û xerç nakin. Em xerç nakin yani ser tüpê Zêde tişt Mêvanek bê işte çayek me ya hewce nake yani. Ser tü ser ev. Ser sobi. Ser soba xwe çê. Kesin tüpük me re du sala diçe. Erê welle. Baş ew jî tiştekî baş e hem karekî pîroz e. Em spas dikin ji bo we. We me ezimand her wiha we gelek xwarinê xweş bo me çêkir. Sohbeta we jî pir xweş bû. Me gelek Daha xweş e. Hem hem gelek tişta me em hîn bûn vê dirê hem di derbarê jiyana we de hem derbarê gunde va erda de em gelek tiştî hîn bûn. Em carekî dî spas dikin em ji temaşevarê me re jî bêjin bi rastî jî van xwarinê me çêkin û jî dikarin mala xwe de çêkin va giyaya ku peyda bikin di xwezayê de hene û di derdora xwe binêrin û nê bibînin. Van xwarina û dikarin mala xwe de jî çêkin. Niha îdî em ber bi dawiya bernama xwe ve hatin. Heta bernameyekî dî bimîn nava xêr û xweşiyê de dem baş. Te kerem kir.